Merhaba, em ê îro jî deh gotinên pêşiya Kurdî bixwînin. Hîn ku em dest pê nekirine, ez dixwazim ji we re tiştek bixwînim. Pîrka min dibêje derî bigire, dayika min dibêje qapı bigire, keçika min jî dibêje qapı qepatmişke. Wa tişta pir balkêş bû, min dît, min dixwast ku ez bi we re parve bikim. Yani derdê me ew e. Tenûr nesincire, nan çênabe. Gotina pêşiyana yekemîn ew e. Tenûr nesincire, nan çênabe. Ne malê pir û ne zarokên bêxêr. Ne malê pir û ne zarokên bêxêr. Bav çawa ye, kur wisa ye. Bav çawa ye, kur wisa ye. Xebatkar birçî namînin. Xebatkar birçî namînin. Xwediyê lezê her tim poşman e. Em jî nabêjin lez, em dibêjin zû. Xwediyê lezê, xwediyê zûyê her tim poşman e. Genimê rijiyayî berhev nabe. Genimê rijiyayî berhev nabe. Mala mêran, kaniya zêran. Mala mêran, kaniya zêran. Çaw sûretê dilan e. Çaw sûretê dilan e. Bila mirov kuştiya şêra be, ne girtiyê rovî be. Bila mirov kuştiya şêra be, ne girtiyê rovî be. Miradê min dil be, berseriyê min kevir be. Miradê min dil be, berseriyê min kevir be.